Dem baş, silav û rêz, ev heyama hefteyekê ye nivîsgeha dirav û dayînan ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li seranserî her heft kantonên herêmê fatûreyên cotkaran xerc dike. Îro em jî li avahiya nivîsgehê ya li bajarê Qamişloyê ne. Ji demjimêrên sibehê ve bi dehan cotkarên bajarê Qamişloyê berê xwe didin evê nivîsgehê û fatûreyên xwe xerc dikin ji bona ku em agahiyên zêdetir nas bikin ev sîstem bi çi awayî tê te birêkxistinkirin di heman demê de heta niha çiqas fatûre hatine xerckirin û û ev proses tê heta kengî berdewam bike ji bona ku em zanyariyên zêdetir werbigirin niha birêz Rênas Hemo hevserokê nivîsgehê ya kantona Cizîrê li gel me ye. Birêz em gelekî spas dikin ji bo vê derfetê. Niha destpêkê hûn hinekî ji me re behsa Mekanîzmeya belavkirina fatûreyên cotkaran bikin we çi mekanîzmeyek girtiye dest û bi giştî sîstemeke çawanê jê re hatiye danîn? Destpêkê em xêr hatine. Em wek nivîsgeha diravî li Bakur Rojhilatê Sûriyê çardeh meha hefta me dest plakirina fatûra kirin ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ev fatûran tê tewzîkirin bi mûcibê tewrîdatê ê şirka Tetwîr a Zîraî. Dema fatûreyên wan ji me re tên beşê tetqîq dikin û xelas dikin. Em wek nifîska diravî em nih dest pê dikin û tewzî dikin. Taban vêya bilakirina fatî re em berdewam in. Bi şeklekî rojane em dikin heta axir fatura xwe xelas kin tê din. Baş e eva heft roj bûne we dest bi belavkirina fatûreyan kiriye. Heta niha li seranserî giştî kantona Cizîrê çiqas fatûre hatine belavkirin ser cotkaran? Li ser asta a Cezîrê tê hatî bilakirin fatureyê me teqrîba 2500 heta 3000 fature heta roja îro hatiye bilakirin ev çardê meha hefta de ev heftîk ev heft ro ev e ji me re fature hatiye danîn li asta Cezîrê de. Baş e eva heft roj bûn belav dikin gelo tu demeke destnîşankirî heye bê ka ev Prose heta çend rojên din dê berdewam bike yan ew ê çawa be? Ji bo vê mijara hanê yanî heta niha ti tiştekî zelal tune, ti diyarî tune ji bo mesela dawîkirina fatûreya bi cî bê ji ber hesab tewrîdatê ji me re tên yanî dema fatûreyê ji me re tên em bi mûcibê wê jî ki em jî serf dikin. Ji bona ku cotkarek were fatûreyên xwe ji nivîsgeha we werbigire bi dest bixe, pêwîst e çi belgeyan li gel xwe bîne? Ji bo vê mijara hanê jî ki em dixwazim xweşik bin û Em ser bisekinin em mesela ê tê fatureyê xwe teslîm dikin yanî bi hêvî ne û sahib li eleqa bi xwe bê, xwediyê fatureyê bi xwe bê ya wekala qanûnî bîne em teslîmê wan bikin. Ev mijareya gelek çê dibe bi rastî yanî gelek pirsgirêk jî çê dibe vê mijara hanê. Bes em hêvî ne çi kesê bê fatureyê xwe bigire ew sahib eleqa bê ya wekala qanûnî pêr hebe. Belê gelekî spas, spas dikim ji bo vê derfetê birêz Rênas Hemo Hevserokê Nivîsgeha Dirav û Dayînan ya Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê. Belê giştî bi vî awayî sîstema belavkirina fatûreyên cotkaran bi rê ve diçe. Weke ku mêvanê me jî behs kirî sîstemek jê re hatiye duristkirin destpêkê nav ji sayloyan tê pişt re derbasî gel desteya diravî dibe, pişt re ji wê deverê jî navê cotkaran tên li vê deverê li gel nivîsgeha dirav û dayînan tê tomarkirin, ew jî li gorî sireyê wate li gorî sireya ku hatiye destnîşankirin nav bi nav navê cotkaran li ser torên medyaya civakî têne belavkirin li gorî wê yekê cotkar têne haydarkirin û û berê xwe didin vê navendê îdî fatûreyên xwe werdigirin fatûreyên xwe xerc dikin bi giştî Dayîna fatûreyan bi dolarê Amerîkî tête xerckirin lê eger yanî ew fatûre di jêra 90 dolarî ra be ew pere tenê bi lêreyê Sûrî têtin pêşkêşkirin bi giştî ev heft roj in rewş bi vî awayî bi rêva diçe cotkar pêl bi pêl berê xwe didin û fatûreyên xwe werdigirin. Weke ku mêvanê me jî behs kirî heta niha tu demek nehatiye destnîşankirin bê wê ev prose heta kengî berdewam bike heta ku temamê cotkaran fatûreyên xwe werbigirin dê ev prose berdewam bike.